Dem baş temaşevanên hêja. Amerîka nêzî du hefteyê berê daxuyaniya da. Wezareta Derve ya Amerîkî got li Efrînê tu guhartinê demografîk tune. Tabî ev daxiniyê piştî 5 sal zêdetir ji dagirkeriyê û 300,000 zêdetir ji Efrînê koçber bûn. Berî vê çend roja Wezareta Maliyê ya Amerîka hinek çete biryar standin got em ê ceza bikin. Yani piştî du hefte gotin guhartina demografîk tune li Efrînê, piştî wê jî daxînekî nakok hat ku dibêje li Efrînê sûc heye. Lê vî sûca tenê di astê şexsa de mehkûm dike. Siyasetê Amerîka li Sûriye de çi ye? Bi taybet siyasetê Amerîka li ser Bakur Rojhilatê Sûriye çi ye? Di mijara Kurdî de Amerîka stratejiyekî çawa dişopîne? Têkiliyê Amerîka bi dewleta faşîst a dagirker çi encam bi xwe re anîna ser asta Sûriye û li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriye û di mijara doza Kurdî de? Amerîka çima daxuyaniyên wisa nakok demê dawî de dide? Armanca wan çi ye? Yê balkêş daxînin Amerîka û Enekesê hevdi digirin. Enekes ji aliyekî dibêje di Efrîn de guhartina demografîk tune, sûcên henî sûcê ferdî ne. Di heman demê de PDK jî saziya xêrxwaziya Barzanî li derê vekin, bi şêwazekî dagirkeriyê rewa dikin. Yanê siyasetê Amerîka, Enekesê, PDK û dewleta Tirk a faşîst hevdi digirin. Armancên vana stratejiya wana li ser Bakur Rojhilatê Sûriye û Sûriye giştî çi ye? Em ê giştî vî mijara bi hevalê me yê lêkolîner re, hevalê Welîd Bek re nîqaş bikin. Eger ku bi pirsgirêkê înternetê jî çareser bin, endamê Rêveberiya Yekîtiya Yêzidiyan ya Efrînê hevalê Silêman Cafer eger ku amade be. Destpêkê em bi xêrhatina we dikin hevalê Welîd. Spas ji we re, spas ji Kanala Rojava re ku ev derfet da me ku em karibin derbirîna nirên û fikrên xwe bikin vê mijarê de. Spas xweş. Em ji mijarê xwe destpêkê de werin. Amerîka di Sûriye de siyasetekî çawa dişopîne? Bi rastî weke te behs kirî vê demê dawî de jî yanî li pey hev jî hat diyarkirin du tiştên nakok taybet derbarê Efrînê de. Berî demekê gotin rayedarên wan yek ji wan gotin demografî ew guhartina demografîk di Efrînê de tune berî çend roja jî biryarek derket biryarek fermî ji xezîneya dewleta Amerîka di komên çekdar yên ku gelek binpêkirinan dikin û kirinê jî piştî dagirkirina Efrînê ew ceza dikin. Di vir de nakokiyek heye xuya ye wek Amerîka wek lîstok ke dilîzê yanî ne ciddî di vê meselê de mesela Kurda bi taybet û heya Efrînê jî. Tevî ku gelek kesan pêşwaziya va biryara wan kir, biryara sizakirina van her du koman û serokên van koman Ebu Ebu Amşa û Sêf Ebubekir lê Dema mirov biryarê bixwîne xuya dibe ku ciddiyetek wir û tê de tune ye di vê biryarê de. Yani çima ev her du kes mesela nexistin lîsteya terorê. Tevî ku kiryarê ku dikin kiryarên terorî ne, dij mirovahî ne. Îşkence ji 2018 heya niha nesekinîne. Kesin di zindana de bi rojane îşkence dikin, hin kes hatin kuştin û gelek belge jî di vê warî de li ba me hene û hinek lêkolînên me û Şopandin di vê warî de baş hene ku van kesan û hemû grûpên ku di Efrînê de hemû kes binpêkiranan dikin der mafê xelkên Efrînê ji 2018 û heya roja îro jî. Çima mesela ev du kes tenê weke ku tê xuyakirin nizam wek lîstokeke yani ji aliyekî Dibêje tiştine guhertinek demografî tune tevî ku ew jî gelek belge hene û raporên navnetewî jî hene ji saziyên mirovî derketine û îsbat dike ku gelek guhertinên demografiyê ku ev gundên niştecihbûnê ji dibêje mustewtanet çêdibin bi awayekî berfereh jî mal û milkên xelkê jî tên binpêkirin û tên desteserkirin di Efrînê de di heyama van 5 salina de. Lê daxuyaniya wan dema gotî tu guhertinek demografîk tune ev jî li gor siyaseta dewleta Tirk tê û kesên girêdayî dewleta Tirk ev komên çekdar bi navê Artêşa Niştimanî ku di wir de dixebitin û di bin sîwanaya siyasî ya Îtîlafa Niştimanî ya Sûrî û vê dawiyê jî ev biryar derxistin gelek kes bi rastî dil em bêjin kêfxweşiya xwe anî ziman. Gotin biryareke baş e û wê encaman baş bi xwe re bîne lê weke ti hêvîn û xort tê de nedîtin. Lê mirov dîsa dikare hinekî em wek Kurd mecbûr in yani em neçar ne bi tiştên wisa bigirin karibin hinekî tiştan ser ava bikin lê ne wê hêviyê ku me dixwast yani dewleteke weke Amerîka û ev bû çend sal jî car caran xwe dostê Kurda dibîne lê di bin re jî xuya dibe dostaniya xwe ji dewleta Tirk bernade bi rastî bi Kurda nade. Ev her wextkê xuya dibe. Xuya îstratîjiya xwe li hember Kurdan naguhere. Welê Welîd ez werim 2014 yani 2014 yekser Amerîka mudaxeleyê Sûrî kir di şerê Kuban de berxwedana Kubanê de armancên eşkere ya ku resmî Amerîka dibêje têkbirina Daişê. Feqet em laliyek din dibînin niha ya ku Efrîn, Idlib û Cerablus Ezaz, Serîkanî, Girê Spî ya ku dagir dikin dewleta Tirk û çete ne. Û ev çete jî tê zanîn. Ji DAIŞ û aîdeolojiya DAIŞ ne qutin û heta qismekî mezin ji wan ji DAIŞ qetiya ne dewleta Tirk bin sîwanekî cuda ew bi rêxistin kirine. Peki wî demê bi rastî jî armanca Amerîka têkbirina DAIŞ e. Şerê li dijî terorê ye lê armancên Amerîka yê veşartî ya da stratejîn wan ê demdirêj hene. Eger ku hebin ew çi ne? Rastî kesî ku lo hem lêkolîneke min ser ser ew lo bike rewşê de ji 2014 heya niha wê nas bike yani armanca ku tê xuyakirin şer dijî terorê bi taybet DAIŞ lê mixabin ne ev yani ev belkî hicet e vê awayî heya astikê rûka dixwaze xwe di Sûriyê de bi cih bike û cihekî ji xwe re çêbike. Lê ez dixwazim tiştekî bêjim ku Amerîkî neçar bûn ku hevkariyê bi Kurdan re bikin. Yani neçar bûn ji ber ku bedîlê wan tune bû gelek caran jî ceribandin hin komên çekdar û kesên din jî. Lê heya niha jî mixabin baweriyê xwe bi Kurdan nake ji bo armancê wan û ya Kurdan di herêma roj bêjin Bakur Rojhilatê Sûriyê ve nagihînin hevdu. Armancên wan tişt dikin û armancên em bêjin xelkên herêmê û vê herêmê dixwazin herêmê xwe biparêzin dixwazin sîstemeke. Cudahî cudahî di armanca çi ye? Yani armanca Amerîka çi ye? Amerîka û Kurd li ku der de nagihîjin hevdu? Û di ku der de digihîjin hevdu? Belkî me di alî tektîkî de hin tiştan digihînin hevdu ji bo demekê yani demeke kurt ku şerê ku li dijî DAIŞ hatî kirin lê ev jî nakokiyek di vê awayî yani ne tenê DAIŞ teror e bijin Nusra heye Tehrîr Şam ew jî teror e. Gelek komên çekdarên li Efrînê bi taybet yên hin kesin hene belgê jî ba me hene belkî bêtirî serkêşên wan em jî serçeteyên wan endamên DAIŞ'ê bûn yek jê Ceş Şerqiyê ku niha rojane pinpêkirina dike û li Cindirêsê komkujiya hîvara Newrozê kiribû destê wan heya niha jî wê malbatê tehdîd dike di bin gef û tehdîdê wan de ew nexistin mesela lîsteya terorê. Yani divê ew kiribana, divê şerê wê komê kiriba yê herî sereke, herî kêm şerê wan kiriba. Ya din jî deme ev biryar derketî divê lîsteyek derketiba. Gelek nav û gelek komên çekdar yên li wir binpêkirin kirin û yên ku berê têkilî xwe bi DAIŞ re hev divê xistibana lîsteya terorê. Ne tenê ew Em bêjin sezayên aborî em ser du kom tenê û sê kes tenê wek kesayet serferiz kirin têrê nake yani eşkere ye xuya ye belkî dixwaze alîkê de hinekî roya xwe spî vekê ji ber ku pêkirin tefrîn de gelek zêde bûn gişt astekê nema kes tehemul dike bi raporên navnetewî hemû behsa wan kirin lijnet em bêjin Ev Human Rights Watch mesela di wan de derket, ev komîteya serbixa ya lêpirsînê girêdayî Sûriye di raporên wan de jî gelek tişt hat diyarkirin. Di vê warî de jî dema belkî ez dibêjim belkî ew bê jî dema gotina guhertina demografîk di Efrîn de tune ye helwestek wilo tund jî li hember wan jî derket. Vê alî de hinek xas tiştekî wek hevsengiyekê bike belkî vê alî de ji ber wê ev biryara derxist lê ev biryara biryarekî wilo gelekî sivik e ti bandorê li wan jî nake tu guhertinê ser erdê jî çê nake ez bawer nakim ev biryarên din ji van kûrtir jî girantir jî were tevî ku me hêvî dikir ji van girantir bê û ji van tişt Yani wek dewleteke bi vê astê û armanca xwe li dijî terorê divê ji vê bêtir kar bikira. Lê tiştê li ber çav. ku berjewendiyê wan û dewleta Tirk tu carî bin pê nake. Yani ew têkiliyên xwe yê stratejîk bi dewleta Tirk re têkiliyên stratejîk ne û bi berjewendiya xwe bi Kurdan re naguhere. Ev vê dawiyê derdikeve holê û gelek caran jî yani gelek helwestan da jî diyar dibe. Yek jê 2019 dema her du herêmên Serêkaniyê û Girê Spî rastî dagirkirina dewleta Tirk hat, tevî ku hêzên Amerîkî li vê herêmê bû, tu tu helwest nestandin. Ji xwe vekşiyan. Ew xwe helwestek bû. Vekşiyan yani ev herêmê ku tu hatiye tu şerê terorê dike û dewletek jî tê êriş dike û binpê dike û dagir dike. Dewleta Tirk dewleta dewletek weke Amerîkî bi hêz û quwat tişt nakir. Yani ev xuya dibe ku dibin re têkiliya xwe bi dewleta Tirk re xurt in û li gor berjewendiya xwe dimeşe. Yani ti carî dewleteke wek wan bêjin berjewendiyên xwe yên bi dewleta re bi hêzên xurt re bi têkiliyên bi gelan re naguhere mixabin. Ev derdikeve holê û her wextekî yanî. Ji ber vê divê em jî nexapin yanî em jî zanin çawa dan û standinê dewletê ku sara jî bikin. Heya astekê belkî em karin bin carna hin tişt demkî alî tektîkî de em rastî hev dû tên. Lê ne bi awayekî stratejîk yani heya niha jî xuya ye. Tevî çûn û hatinên wan û rayedarên wan û berpirsên wan li vê herêmê re Lê tenê alî leşkerî danûstandinê dikin. Eger kesên ku dostên wan em bêjin hevbendên Amerîka an ku tehalif bi giştî şerê terorê bi hevdora kirin yek jî jê hêza sereke li ser erdê hêza Qesedê bû. Piştî erqas şer li hember DAIŞ'ê kir pêwîst bû dewleteke weke Amerîka herî kêm danasîneke siyasî bi vê statuya ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê hatî kirin pê bikira yani. E, çima nak? Ev jî yani dîsa em werin. Mesela ez dixwazim vî mînakê bidim heval Welîd. Yani piştî Amerîka ji Efxanistanê vegeriya derket vekşiya yani gotin Taliban eger tenê mafê jin nas bike em ê Taliban nas bikin resmî. Paş baş e pekî li Bakur Rojhilat Sûriye de jin û pêşengtiya jin dinyayê re bû modelek. Rast. Çima eger ku pîvanê Amerîka rast ev e. Ew dem çima rêveberê xweser nas nake? Bi rastî ev pîvanên mafê mirovan û wek ji xwe re kirine wek bengeh ango wek perde ji xwe re xwe veşartine hemû pîvanên wan li Bakur Rojhilatê Sûriyê tên meşandin dimeşin yani azadiya jinê wek heviya pêkhateyan û rewşa aram ku li herêmê peyda dibe û hemû kes di vê herêmê de beşdarî Rêveberiyê dibin heya astikê mirov dikare bêje rewşa demokrasiyê jî tê meşandin di vê herêmê de. Lê tevî wê jî rastî zanin yani di rastiyê de jî rastiyê zanin lê wek me gotiye berjewendiyên xwe yên herî li pêş in bi dewleta Tirk re ev xala ya sereke ye. Ev jî divê em nas bikin yani ticarî. Dewleteke wek Amerîka belkî heya astikê danûstandinê bike lê danûstandinên xwe tektîkî yani bi rastî. Ev jî her wextekê diyar dibe. Ev jî vê dawiyê jî dîsa diyar dibû. Yani doh wezîr parastinê wan berê li vê herêmê bû îro jî ev komkujiya dronên dewleta Tirk kiriye li ser rêya Qamişlo. Erebeyekî ku rojnamevan Erebeyekî rêxist bû rojnamevan û kesên sivîl yani mixabin. Vê awayiyê mixabin yani ew siyaseteke tim dualî dimeşîne bi xelkên vê herêmê re. Ka heya kengî jî ev jî bimeşe ev jî zehmet e yani ka mirov çawa diyar bike pirsgirêkeke yani ev jî dewleteke hatiye vir tenê ji bo berjewendiyê xwe kar dike. Ya din jî mirov dikare bêje ku Hewldanên wan gelekî hebûn ku hêzên li ser erdê bibîne bikin hevalbendên xwe ku ji bilî Kurdan. Yani Kurd yên dawiyê bin bi rastî pê fikirî yani. Ez derê ez vî pirsê ji we bikim yani CIA 2013 2014 500 milyon dolar xerc kir ji bo ku ev grûpa tanzîm bike. Qismekî ji wana zaten çek diziyan dana El Nusra. Rast e. Û rûxmê wê rûxmî vana hemiye Israra Amerîka li ser alternatîvek Kurda avakirin bi der de tê çi wateyê? Dîsa ez dibêjim dîsa dewleta Tirk yani bandora dewleta Tirk li ser heye. Dewleta Tirk ji wan re Kurd xeta sor in. Çênabe Kurd di te herêma de xwedî statû bin, xwedî hebûn bin, xwedî rêveberî bin, xwedî îrade bin. Ew jî dewlet Amerîka jî wek me gotiye berjewendiyên xwe bi Tirka re ti carî bin pê nake ji bo Kurdan yani. Vê rastiyê jî divê em zanibin. Ve ji ber vê de tu çawa dikê ew rêveberiya xweser çiqas hewldanên xwe dikê ku lihevkirineke bi vê awayî de alî siyasî de hinekî çêbike û xwe pêş bixe û tevî ku hûn pêşketin baş jî hene lê wek Amerîka li tim hevrûkirinekê çêdike navber berjewendiya xwe bi Tirka re bi bi Kurda re dibêje tim ya bi Tirka re dibişêre mixabin. Ev rastiyeke û Wê belkî demek dirêj wê bikişînê vê vê rastî yanê. Ma niha ez vê pirsê jî bikim. Amerîka siyaset Tirkiye diyar dike lê Tirkiye siyaseta Amerîka diyar dike. Yana em wisa hesab bikin ku Tirka ku pirsgirêkê me bi Kurda re tune siyaseta Amerîka ji bo Kurda bê guhartin gelo. Yani eger tê bîra we çend roj berê salvegera 15 tebaxê bû. 84 dest pê kir, 85 de bi xala pêncemînê NATO hate aktîvkirin, hate tefeilkirin. û NATO şerê Kurda da destpêkirin. Yani wî demê ya ku siyaseta Tirkiye diyar dike Amerîka lê Tirkiye siyaseta Amerîka diyar dike. Yani pirsgirêk tenê dijmantiya Tirkiye bi Kurda re lê esas stratejiyekî wana li ser herêmê heye Tirkiye ji xizmetê wî dike. Bi rastî na ger mirov baş lêkolîn bike Tirk armancên dewleta Tirkiye heye û armancên Amerîkî jî hene û hin tiştên wan jî digihînin hevdu. Ya din jî mirov ger binêre Amerîkî ne tenê dijî Kurda wek Kurd wek gel in, dijî tevgera ku pêşengtiyê ji gelê Kurd re ango ji gelê herêmê niha tevahî li herêmê herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê dike. Raman ango fikr û ramanên vê tevgerê û ya dewleta ya Amerîkî nagihîjin hevdu. Nakok in hinekî bi hevdu re. Zanin yani Amerîkî ango dewletên Amerîkî û Ewropa û ev ji bo berjewendiyên aborî bêtir dixebitin. Dixwazin hemû dewlet hemû hemû dewletên ku dixin bin serweriya xwe ji bo wan bixebitin, ji bo wan kar bikin. Yani mustemarat bin ji bo wan. Lê Rêveberiya ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê tersî wê difikire. Dixwaze xwedî ev gelên ku li vê herêmê xwedî îrada xwe bin yani îrada xwe bi tenê rêveberiya xweser jî nav lê kirin xuya yani xwe bi xwe ve rêve bibin ne leşkerê tu kesî bin biryara xwe ji ba wan bê. Ev gelek tişt in di mefhûm de di fikir de nagihînin hevdu ji ber vê ev jî yek jî. Em bêjin gelek caran belkî me tiştên wilo dernakeve jî lê xuya ye. Wek Amerîka hewl dide ku ev hêzên leşkerî hêza leşkerî ya Qesedê ku bi awayekî din bi kar bîne. Carna dixwaze mesela têxe şerê li dijî Îranê, têxe şerê li dijî komenden, şerin li gor berjewendiyên wan. Dema bûye wan nake bîne tiştekî din dike yani. Hewl dide ku zextekê li ser vê herêmê bimeşîne ango hêza Qesedê bi giştî. Di vir de gelek tiştan nagihînin hevdû jî yani bi rastî cana nakokî jî derdikevin. Ev e yani pirsgirêka sereke ev e mesele di fikir û armanca da yani. Her wiha dewleta Tirk jî li ba wan Kurd û berjewendiya wan yani tim dibêjin sînora di sînorê wan de divê Kurd tune bin, divê Kurd Kurdê mirî hebin yani Kurdê ê zindî di sînorê wan de tune bin. Kurdê ku ew dixwaze hebin. Dibînin jî yani hin Kurdan piştgiriyê wan dikin. Li Efrînê binpêkirinên herî xerab li dijî Kurdan tên çêkirin. Em dibînin di wir de hin kesin ala Kurdistanê radikin. Ala Kurdistanê yani ala PDK. Erê yani ala Başûrê Kurdistanê yani. Yani ala xwe cuda ye. Ez xwe wê dibim ala PDK. Mixabin ev ev çi ne ku kete rojane Kurda dikuje di zîndana de Kurd tê de hene hin kesin hestiyên şervanê ku parastina Efrînê kirin li bin daran e hatine veşartin û wê ala wan jî li her derê û. Kesekî wek Ebdulhekîm Beşar serbest li Efrînê digere, derê wir derê wir ne lê tê girtin û ne tişt dibe yanî. Û kesekî wilo welatparêz û paqij û parêzvanê axa Efrînê be dixê zindana û bin îşkence de dikuje yanî. Ê ev nakokî xuya ye yanî. Yani tu çawa tu piştgiriya Kurdan dike yani xuya ye tu piştgiriya Kurdên ku wek tu dixwaze dike Kurdê mirî yani. Bi rastî ev car dibêjin Kurdê mirî hin kes navin din jî lê dikin mixabin gor siyaseta wan çi ji wan tê xwestin wilo dikin. Vê dawiyê jî gelek kesan jî şopand yani ev serdana Doktor Ebdulhekîm Beşar ji Efrînê re mixabin pesna Efrînê didê. Çûnê binpêkirinên ku li wir çêdibin derxê holê. Taban xelkê jî gel jî ê li wir jî û li dervayê Efrînê jî helwestên xwe dan diyar kirin. Heta dema çûye. Hûn xelkê Efrînê ne? Yani rewşa Efrînê jî zaten wan di warê hiqûqî de gelek lêkolîn me jî hene. Yani tam siyaseta Amerîka stratejiyek wê giştî heye me fêm kir. Dewleta Tirk dijmin e me fêm kir. Enekese çima vayê dike? Yani aliyeke enekese we behsê Ebdulhekîm Beşar kir. Serdana Efrînê dike. Sûcên ku 5 sale bê navber dewam dikin wekû ku sûcê ferdî ne pênase dike. Aliyekî PDK saziya işte xêrxwaziya Barzanî li Efrînê vedike. Li aliyekî endamê Komîteya Navendî yê PDK Elî Ewnî derdikeve şîret dide dewleta Tirk dibêje fermandar û pêşengên PKK gerek hûn hedef bigirin. Derdê vana armancê vana çi? Rastî dema Kurdekî wilo welatparêz em bêjin wilo hezkiriyekî hezkiriyê Kurd û Kurdistanê vê rewşê dişopîne bi rastî em gelek dêşin. Tu dibîne bi navê Kurdan, bi navê Kurdistanê taybet rewşa Efrînê de yani gelekî bi rastî ev dîmenin wilo bi êş in. Yani yek jê ez rastî jî bêjim yani ez yek gelekî jê êşîm dema saziya xêrxwaziya Barzanî derbasî Efrînê bûye û dît xelkê Efrînê çiqas bi awayekî dilgermî pêşwaziya wan kirin û dîtin û ji ber ku ev rehmetî nemir Mela Mistefa Barzanî wek sembolek li Bakur da Wan jî wilo dît. Lê mixabin çend roj derbas nebû. Ango di wê rojê de wê îvarê de kesê ku pêşwaziya wan kirî ev her du kesên ku niha dewleta Amerîka wan seza dike pêşwaziya vê saziyê kirin. Ebû Amişe û Seyf Ebûbekir ev her du kes jî û wêne jî û vîdyo jî her du tişt me dît. Dema min dîtin tabî ez wan nas dikim yanî çi sûc derheqê xelkên Efrîn de kirin û dikin. Dema min dîtî ew pêşwaziya van dike ew ka ev berazanî ku wek Sembolek ba Kurda û sembola welatparêzî ka ev kesên çete û ev kesên û binpêkirin bi heqê me dikin bi hevdu re yani çawa çê dibe yani ev hêdî hêdî xuya bû jî yani li alîkî komkujiya Cindirêsê çê dibe aliyê din tu dibîne navenda Berezanî ya çand û ew ê tê vedike. Nefs di heman rojê de li bilkîm 500 metre tune navbera wê saziyê hatî vekirin û navbera Dewara Maretê li Efrînê di wir de komkujiya derheqê jineke Kurd hat çêkirin. Roja din jî ev navenda Berezanî ya çandê hat vekirin. Ev çi çand e, ev çi ew yani çi çi nakokî yani. Xelkên Kurd ji alîkê dikuje, jina dikuje, eşkence dimeşîne. Diziyê dike, mal û milkên xelkê dibe, dara xwe dike û li aliyekê din jî tu dibêje Kurd serbest in û navenda ji wan re vedike û li aliyekê din jî rayederên bi navê Kurdan, bi navê Kurdistanê digerin û ala Kurdî jî radikin, li wir digerin û yani bi rastî ev gelek dîmen in bi êş yani. Yani em nizanim çi bêjin yani. Peki çima vê dike yani? Madem ku axas zirar dide Kurdiyetê, PDK feyda xwe di vê de çi ye yani? û ne tenê feyda PDK, eger feydayek PDK be ji bo Kurda zirarek çawa de doza neteweyî Kurd e. Bi rastî me me nedixwest kesên wilo partiyên wilo Kurdî jî mijara Efrînê bi taybet de destê xwe têkevin vê awayî tev bigerin. Lê mixabin wilo yani ev rastiyek e. Belkî gelek cinên din de jî li hatî di Efrînê de jî vê karî yani ne baş tê kirin. Her qas binpêkirin tê kirin ew jî tên ev kesên xwe dişînin ji bo rûyê dagirkeriyê baş bikin. Yani ji hûnê. Tersî wê bikin yani berxwedaniyeke li hember vê xurt bikin, binpêkirinê ku tê kirin belge bikin, bigihînin saziyên navnetewî li ber xelkên Efrînê têkoşîn û xebateke bêhempa bikin. Tersî wê derbas dibin, dibêjin tişt tune ye, rewşa Efrînê ji berê baştir e. Ev yê Ebdulhekîm Beşar bi xwe jî gotiye. Belge li ba me hene, dema çûyî malbata pêşmerg serdana wan kiriye. Yani ev ev divê em ji dîrokê re bihêlin. Belge li ba me jî hene. Serdana wan kiriye, sersaxiya wan xwastiye, wan jê re gotiye herêma Cizîrê xwarin tune ye û cihê nan e û herê cihê mazotê mazot tune ye û cihê nizam benzînê benzîn tune ye û milet feqîr e û tiştê wan tune ye û li Efrînê rewş baş e û bi saya dewleta Tirkiyê hemû tişt ba we heye. Wan jî vegerandî yani ew jî gotin ba me rûmet gerek e. Nan û av û ev tişt her kes dikare peyda bike. Piştre gotibû çima tu hatî tu ser rewşa Cizîrê wilo ka ji me re bêje tê çi ji me re bike. Dikare van siza bike, cezayê van dikare tiştekî me re alîkar be. Gotiye wala ez nikarim. Ê tamam tu nikare tu hatiyê çi yani. Yani wir jê re gotin weke ku qewitandin bi rastî. Ev xwe jî pirseke hatiye çi wî demê. Çi dixwaze? Yani yani ene kesê bi vayî yani rastî jî yani ez vayî dipirsim yani wê çi sûd werbigirin û di dîroka Kurda de gelek mînak ya ku îxanet kirinî dewleta Tirk çi ji wana aniye diyar e yani. Peki yani rûmî vana hemiya sedsalekî ku Komkujiya derheqê Kurda de şekil girtiye. Her wiha berxwedanê Kurda jî heye û yê xayîn dawî wana çi bûye diyar e. Peki rixmî vana hemiya dîsa di vayî de israr kirin tê çi manayê? Rastî ez dixwazim balê bikişîm ser vê jî û divê ji dîrokê re jî bimîne û her kes jî zanibe yani. Ev malbata pişmerg bi rastî malbateke berxwedêr e. Tevî ku di alî siyasî de têkiliyên xwe bi kesî re tune bes bi rastî li ser mafê xwe ne malbateke welatparêz dixwazin Xwedî li doza xwe derkevin lê gelek kesên hene wek ENKS'ê bi taybet hewldana dikin ku îrada van bişkin. Yek jî jê serdana Doktor Ebdulhekîm Beşar hewldanek bû ku ew serê xwe deynin, ew tenazul bikin lê ew jî heya niha jî bi israr in ku xwedî li doza xwe derkevin. Ev jî dibên cihê serbilindiyê ku tevî ku çiqas hewldan hebin ku teslîmkariyê ferz bikin ser gelê Kurd lê di hemû Cîhan de di hemû deveran de kesên ewro berxwedêr hene kesî zû zû serê xwe danayînin ev jî di her cihekî de jî heye. Cihê dibêjin cihê serbilindiyê û cihê kêfxweşiyê li ba Kurdan e. Di Efrînê de dedî roja dudiyê jî piştî serdana Ebdulhekîm Beşar dîsa ev çeteyên Ceş Şerqiyê çûbûn pêş mala wan û dîsa gef li wan dabûn, gefê kuştinê li kurê wan Nazmî dabûn. Berî wê jî demekê dîsa lê xistibûn. Yani tu parastin, tu tiştik, tu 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 fêde li wan nekiribû. Tenê wek hatî diyarkirin ji bo teslîmkariyê li ser wan ferz bike ku dest ji vê dozê berdin. Mixabin cihê mixabiniyê dîrokekî wilo qirêj dinivîsîn bi vê awayî. Em veger ser siyasetê Amerîka di Sûriyê de yani we destpêk de jî behsê kir feqet em dixwazin hinekî berfirehtir vê nîqaş bikin. Ev vaya mer nikare wisa pênase bike. Esas parçeyekî şerê taybet e. Yani yek alî derdikeve dibêje guhartin demografîk tune piştî du hefte jî dibêje em kesa ceza dikin. Yani Ehrar Şerqî nayê ceza kir. Grûpê girêdayê ew çeteyê Nevixa Ebu Amşe nayê ceza kir. Yani ya ku sûcdar li Efrînê de tenê Ebu Amşe ye. Kiryarên wana, sûcên wana di Efrînê de ev tenê pirsgirêk in lê peki eger dagirkerî nebe rê li pêşiya vanayê axa sûc bikin hebe. Sûcdarê esasî li vi derê kî ye? Dewleta Tirk e ya ku herêm dagir kirî û ev çete anîne lê sûcdar tenê du kes in. Û Amerîka bi vayî çi dixwaze bike? Rast in. Tenê nizam wek henekî xwe em bêjin gelê Kurd dike çawa dike yani vê biryarê. Biryareke wilo gelekî sivik jî û xuyayê jî diyarê jî dewlet wek dewleta Tirkiye herêmeke ji ji dewleta Sûriye dagir kirî bê sûc û bê tiştek yani tevî ku Amerîka û hemû kes jî zanin orda ti teror tune bû ne DAIŞ hebû ne kes. Bi vê awayî jî piştî pênc salan ji xerakirinê, ji dagirkirinê, ji binpêkirinên mafan, ji kuştinê, ji îşkenceyê hatiye biryareke wisa sivik derdixe. Tevî wê jî xelkên Efrînê hinekî kêfxweş bûn lê yani ev e yani. Tenê ji bo bêje min jî tiştek kir bilkîm vê awayî ji bo ev rûyê xwe yê ne baş neyînî rû zêde xelk nas neke bilkîm ji vê awayî jî. Ya din jî dixwaze bilkîm rewşek din peyda bike di herêmê de. Belkî ev zextek be jî ser rêveberiya xweser ji bo hin tenazulatan pêşkêş bike belkî nizam siyaseta Amerîka bi vê awayî tim dimeşe. Ne zelal e. Zextek çawa? Yani zextek çawa li ser rêveberiya xweser bikin? Mesela demek Amerîka û Fransa vê pir dixistina nîqaşa işte gereke yekitiya Kurda çêbibe. Bi riya işte hinek partiyên Kurdî û enekesê wekû aliyekî din. Feqet vaya çiqas mumkîn e, vaya çiqas rast e. Li aliyekî ev sê sal e zêdetir e. Yani ne zêdetir be hema sê sal e li ser çiyayên Kurdistanê. Tevger Azadî herî zêde nîqaşa yekitî û têkoşîna ji bo yekitî dike. Rê li pêşiya êrişên dewleta Tirk vedike. Çekên nukleer dide dest, tektîkî nukleer, çekên kîmyasal dide dest. Her roj pêşiya komkujiya û warê ekolojî de, warê însanî de dewleta Tirk sûc dike li Başûrê Kurdistanê, ji xwe li Bakur Rojhilatê Sûrê êrişê dewleta Tirk nasekine, Silêmaniyê li Başûrê Kurdistanê, li aliyekî li ser Rêber Abdullah Ocalan tecrîd. Wî demê armanca Amerîka çiqas rastî yekitiya Kurd e çêkirine û yani Amerîka esas mijara doza Kurdî de dixwaze bigihîje ki derê? Kurdekî bi kijanî xetê, di kijanî xetê de, kijan şopê de dixwaze? Nizam lêk dema ku bişopîne siyaseta Amerîka li siyaseta wan li dijî li beramberî Kurdan ne zelal e. Bi rastî heya ji bo Kurdên Başûr jî ne zelal e. Yani heya na piştgiriyek baş ji bo wan jî nedayê. Tevî ku ew wan Gelek tenezulat ji bo Amerîka wan jî dan û me dît mijara Kerkûkê jî û gelek ji bo referandûmê jî Amerîka li kêlek wan nesekinî û heya niha jî kêlek wan baş nesekiniye û di heman demê de jî li Rojava jî li Bakur Rojhilatê Sûriyê jî di mijara Kurdan de siyaseta wan ne zelal e. Piştgiriyek wilo û cidî nade. Her du herêman piştgiriyek wilo baş nade xuya ye. Di stratejiya wan de jî wilo tiştek belkî ji bo Kurda zelal tune be yan jî Kurdin wek xwe dixwaze çêbike. Tenê ji bo berjewendiyên xwe bimeşî. Naxwaze Kurdin ji bo xwe kar bike, xwedî îrade, xwedî vînik be. Ev zextên ku tê meşandin ev hewldanê ku yek jê jî ev hewldanê ku Yekîtiya Kurdan bi taybet li vir li herêmê Rojava gelek hewldanê wan jî hebûn. Tevî ku ez barim ew zane ya yekîtiyek wisa çênabe yanê. Yekîtiyek du aliyên siyasî bi carekê nekûkin. Aliyeke siyasî bi navê Kurda dixebite lê tiştek ji bo Kurdan jî nake. Têkiliyên xwe yekser bi dewleta Tirk re heye. Armancên xwe ne zelal e, bi armancên curbecur hewl dide ku tiştek ba wan heye, mixabin tiştek ji ba wan tune ji bilî xerakirinê mixabin. Mijara Efrînê jî zelal e ku ENKS tê de dixebite. Du kes ez bi kê re meselen ji Efrînê dema diaxivim dipirsim mesela ENKS xebera jê re dibêjin. Kî dibe bila be yanî wilo yekser dibêje pirsgirêka me sereke ENKS. Tevî ku mirov normal in ne siyasî ne jî. Ji ber vê dema hewldanên ku Yekîtiya Kurdan ango Yekîtiya Partiyên Kurdî û PYNK û ENKS hewldan hat kirin zanîbû yanî destpêkê encam jê tune yanî. Tu gav wilo di vê warî de çênabin. Bi carekê nakok in. Aliyek Kurdî dixwaze yanî yekîtiyek cidî çêbike û gelek hewldan çêkirin. Aliyê din bi carekê yek jê herî kêm niha jî em dibînin ji bo nivîsgehên xwe her roj û heya niha jî dibêjin em danasînê bi rêveberiya xwe ser nakin ji bo em nivîsgehê xwe vekin. Niha jî li Efrînê dibêje em ê herin serîlêdanê bikin ji bo nivîsgehên xwe vekin. Te bi Ebû Amşe îtîraf e, te bi Ebû Amşe û bi Seyf Ebûbekir û vê kesên ku ku komkujî kirine derheqê xelkên Efrînê îtîrafê bi wan dike. Lê îtîrafê bi rêvebiriyeke wek ji xelkên herêmê pêk tê, îtîrafê bi wan nake. Ev çi ye ne? Ev tê xuyakirin ku tu li dervayî xeleka Kurdiyetê ye bi carekê. Ez barim siyasetmedar jî û xelkê me Kurd jî vê rastiyê zanine. Lê ya me dixwest jî me dixwest yekîtî navbera. Aliyên din bê ENKS'ê ne. Ji ber ku ENKS ji wê xelekê derketin. Ji xeleka Kurdiyetê derketî. Xeleka ketiye em bêjin refê dijmin, dijminê Kurdan. Û heya niha jî tu serkeftin, tu pêşketin jî ji bo Kurdiyetê jî nekirî tevî ku bi rojane jî arên Kurdî jî bi kar tîne û yani têgehên curbecur jî bi kar tîne lê xuya ye yani diyar ev ev mesele ne mesele bi axaftinayê lê partiyên Kurdî din henin kar dikin û xebat dikin tevî belkî hin alî hebin jî nakokiyên xwe bi rêveberiyê xweser re jî hebin lê însan hene ji wan tevgerên Kurdî jî henin baş dixebitin û hene jî di nav rêveberiyê de jî dixebitin. Lê ya baş ba ku rêveberî û wan partiyan bi hevdireyekî dî çêbikira derveyî ENKS'ê. Lê mixabin weke Amerîkî jî hewldanên xakirin jî têk çûne ev tişt. Belkî wan dixwast di vê alî de rêveberî gor berjewendiyê xwe çêbikin. Li gor belkî ne gor ENKS'ê 100% be lê dixwastin hinekî rêveberî û fikra wan yên ENKS'ê ji gelekî ji hevdu ve nêzîk bibin, li gor berjewendiyên xwe ava bikin, çi bixwazin wilo bikin, rêveberiyek bê îrade be. Ev jî zehmet e, yani tenê Kurd ji bo berjewendiyên Amerîka tenê kar bikin jî ji bo me zehmet e. Yani belkî demek nêzîk de eger wilo bibêjî em ê jî rewşa me jî wek Efxanistan bibe. Belê. We behsê alî fikir kir, işte fikrê ku rêveberiya xweser esas digire qebûl nake. Ev me dibe vê pirsê. Rewşê heyî di Efrînê de sûcê ku tê kirin, siyaseta Amerîka ji rewşê tecrîda ku li Îmralî ser Rêber Abdullah Ocalan qut e. Lê parçeyek ji vî siyasetê. Ekîd ekîd. Yani rewşên Kurdistanê de tên meşandin wekî hemû tişt bi hev diva girêdayî ye. Ji aliyekê de rewşa Efrînê kem gelekî dişopînin ya din jî rêveberîkî Kurda Rêber Apo qasar di zîndanê de ye. Tevî ku hewldanên xwe ji bo aştiyê jî domdar in, ti carî nesekîniye ji bo aştiya Kurda û Tirka ve. Gelek hewldan jî kirin û heyana jî dikin û gelek însiyatîf jî kirin di vê warî de. Lê mixabin tevî wê jî heya niha tecrîdeke giran daye û tecrîdeke ku dixwaze gel û rêveberî ji hevdu qut bike. Ev hemû siyaset bi rastî bi hevdu ve girêdayî. Heman siyaset di Efrînê de jî tê kirin. Yani rojane pêkirin di Efrînê de jî hene. Carna ev ENKS'ê ji heya niha jî dibêjin bila xelk vegerin, dema vedigerin jî tên girtin, rastî binpêkirinan tên. Ka yani ev ev ça bi tu dibêjî veger û ev tê girtin û tê dikevê hepsan û pera dide û hin kesin hene jî bi pera jî çareser nabin. Ji ber ku tu gelek tewan li wan tên barkirin, hin kes jî cana jiyanê xwe ji dest didin bi rastî di bin îşkencê de. Ev siyaset ya dewleta Tirk heman siyaset e û xwedî tecrübeyekê di vê alî de jî. Zanê çawa gelan di alî dagirkeriya gelan de şaraza ye dewleta Tirk zanê tecrübek wan kûr û dirêj heye. Yani ev siyaseta ku li Efrînê tê meşandin hin kesin hene û matmayî man mixabin çawa dema vegerîne yani gotin hin kesan ez nas dikim jî yani hin kesan rewşenbîr bûn jî yani digot em ê vegerin tu têkiliyê me bi rêveberiya xwe ser re tune ye. Dewleta Tirk nêzî me nabe. Em jê re bêjin tu eleqa me ne PYD'ê re ye ne pê rêveberiya xwe ser re ye. Lê nêzî me nabe. Lê mixabin ew rastî îşkence jî hatin û hatin girtin jî û hin kes neçar man dest ji Efrînê berdin û derkevin jî. Yani gişt navê encamê ku dewlet Tirk ne dijminê rêveberê xwe ser e, dewleta Tirk dijminê Kurda dijminê Kurda rastî ye. Mixabin yani kesin vê astê wan yani kes hebûn doktor bûn yani doktora zanîngehê bûn jî mixabin wilo dikutin çawa kesê ku hinekî dîroka Tirka xwendibe zû zû zanê yani siyaseta wan. Diyar e yani ticarî dewletek wek Tirk dewleta Tirk dîroke ji 1923 heya niha jî nebûye dostê Kurdan. Çiqas guhertin jî di wir de çêbû û çiqas hewldan jî kirin û belkî vê dawiyê hin mafê zimanê Kurdî jî heya astekî hinekî daniye jî lê ew gişt ji bo di hundirê çarçoveyekê de ye. Yani ev heta di Efrînê de jî wextê em dişopînin carna mesela zimanê Kurdî jî nehat bîra min. Ez bi xwe jî wek mamosteyê zimanê Kurdî jî carna dişopînim. Heta di pirtûkê xwe de zimanekî Kurdî ne paqiş didin bi rastî. Yani zimanekî bi êş. Yani em em me di Efrîn de perwerdaya zimanê Kurdî me şandî û derkirî zimanekî Kurdî bû xarû, paqiş tê hezkirin. Lê dema em minhajê wan dibînî yê bi Kurdî tawî medak tenê jî mixabin yani girîngî jî nedaniye. Ew di wê madeyê de jî dîsa siyaseta dewleta Tirk e. Yani mînak ji we re bidim belkî lêkolînek me jî em niha di vê derbarê de çêdikin. Di refê yekê de pirtûka refê yekê gotina al di binê wê wêneya ala Tirkiyê danîne. Ma dema tu dibêjî al bi Kurdî em zanin sê rengê kesk û sor û zer divê tê de hebin. Belkî teşeyê wan bi cuda bê, rû tê de be, hin kes bê rû be, hin kes bi rû be. Lê ev sê reng divê tê de hebin. Di hişê Kurda de dema tu dibêjî al, ala rengîn em dibêjin ne. Lê mixabin heta ev xera kirî, ala sor xistiye, ala dewleta Tirk û her wiha gelek tiştên din jî yani fikr û raman jî xistiye nava zimanê Kurdî. Yani heta ev ziman jî bi xelkê hiştiye ku zimanekî nexweş bibe kesê ku bixwînê mixabin. Wê rojê yek ji xwendekarê min bû, ew jî li Efrînê Peymangeha Ziman û Wêjeya Kurdî. Ez wek mamoste bûm tê de, xwendekarê min jî xelas kir du sala û bû mamoste. Got dema derfet çêbû ji bo zimanê Kurdî got yekser ez çûm dibistanê min xwest ez bibim mamoste herî kêm hinekî zimanê Kurdî biparêzim. Ku piştî demekê min dît ev zimanê Kurdî ku ev dixwazin ne wek zimanê Kurdî ku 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 em wek Kurd dixwazin yani. Pişt re min nikarî berdewam bikira. Yani ez nikarim ala Tirkiyê re û daxim şagirda fêrkirin bidim ji bêje ev ala te ye. Ez dikarim ramanên ne Kurdî bi rêya zimanê Kurdî derbasî hişê zarokan bikim. Ê ev siyaseta wan bi rastî dewleta Tirk wek me gotî şareza ye dîrokek wan dûr û dirêj heye di vê warî de. û hevkarê xwe ji dewlet wek Amerîka hevkarên wan zû da yani di NATO da û dîroka wan û berjewendiyên wan bi hevdû re berjewendiyên dûr û dirêj in. Yani em nikarin dema ev şerê serê kaniyê bû wê gelek kesan û gotin Amerîka xiyanet li me kir û gelek kesan wilo jî got Amerîka siyaseta xwe meşand. Ne xiyanet kir ne dostê me bû kam jê re bêjin Erê ne dostê me bû ne nehatî ji bo me biparêzê û ew jî her wext kewro dibêjin yani dibêjin. Li vê derê de ez pirsa xwe dawî ji we bikim hevalê Welîd ji xwe sê deqa me man. Yani li vî rewşekî wiha de yê ji Kurda tê xwastin çi ye? Kurd gereke çi bikin da ku ji vî rewşê xilas bin? Gor nêrîna min divê Kurd xêzên sor ji xwe re deynin yani ev gelekî girîng e ku Kurd xêzên sor deyne. Yani bê xêzên sor çênabe. Her kesekî got ez Kurd im tu Kurd bihesibî çênabe yani. Yani ev rewşa Efrînê li ber çava ye. Kesê ku ku li vir komkujî çêdibe û derê bi Amşê re rûdinê ew çênabe ev tu nikarî jê re bêjî Kurd. Ala rengî jî rakiriye û dibêje ez Kurd im û nizam çawa me. Ev çawa dibe yani. Divê xêzên sor were danîn destpêkê. Kurdiyet heya ku derê ev xêz yekî dervayî vê xêzên sor ew ne Kurd. Çi dibê navê xwe çi navî li xwe dike navê xwe Kurdistan li xwe dike Mehabat li xwe dike çi dibê dervê vê xêzê pê çênabe yani. Ew jî yek jê kesên ku xwe Kurd welatparêz bihesibîne divê berjewendiyê Kurda bêxe yê sereke. Ema tu bihêlê yê dawiyê tu tenê xizmeta dijminê xwe bike, xizmeta dijminê Kurdan bike û tu tenê rûyê dijmin baş bike bi navê Kurdiyetê, bi navê partiyên Kurdî, bi navê partiyê tiştê guna ne kesê dike bi rastî. Bi rastî cihê şermezarkirinê ba taybet xelkên Efrînê yani zû da wilo bes vê dawiyê baş eşkere bû. Yani destpêka dagirkirina Efrînê vir ve Demê em dişopînin gelek kes dibêjin yani em carna dipirsin çawa ye dibêjin ene kesê tenê berjewendiya xwe dimeşîne û gelek caran jî hin rayedarên wan re jî ê Efrîn em pê re têkildar bûn lê mixabin ne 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 bi carekê xwedî li welatparêziya xwe dernakevin. Ev yek jî ene kesê bê kijan partiya dibe kijan aliyê Kurdî mesela hin aliyên de hene ji bilî ene kesê em bêjin mesela taybet Efrîn de jî yani ez dixwazim ev rabit musteqilîn Kurd ew jî navê Kurda diaxivin. Lê ew mixabin ji Tirka û ji çeteyên xerabtir ne vê warî de. Yani armanca wan ku tenê dewleta Tirk ji wan razî be. Çiqas Kurd tên girtin, çiqas tên kuştin ne xema wan e. Hûn berjewendiyên xwe kesayetî bimeşînin û û dewleta Tirk ew komên girêdayê wan tenê ew jê razî bin. Yek jî jê dîsa mijara serhildana Cindirêsê dema piştî ev komkujiyê serhildanek çêbû. Me dît roja yekê duyê belkî a siyê ala Tirka li belav kirin dixistin destê xelkê. Ev jî destê wan çêbû mixabin. Ew jî dibêjin em Kurd in û dibê em Kurd in serbixwe û em dixwazin tiştek ji bo Kurda çêbikin. Lê ew dervî ey xêza sor in. Lê em bêjin dema di hundirî vê xêza sor ku ez dibêjim vê xelekê de belkî xeleke fera bêje her kesê ku xwe Kurd dibîne û dixwaze xizmet gelê Kurd bike berjewendiyê wan biparêze ne ne girîng e navê wî çi dibe û çi nabe û navê partiyê wî çi ye û aliyê wî çi ye ne pirsgirêk e. Îslamî dibe, şuî dibe, qewmî dibe lê tenê divê zanibe yanê dost û dijminê xwe kî ye di vê warî de kar bike. Yên dervayî vê yên ku dixwazin xizmet tenê xizmet dijminê xwe bikin ji bo çend pereyan kesên wisa jî xistine ticaretî jî yani. Ev divê dervayî vê xêzê ticarî jî em nefkirin ku yekîtiyê bi wan re çêbikin. Em nefkirin ku ev aliyeke Kurdî ye ku yekîtiyê bi wan re çêbikin. Yani zû da jî belkî dema ez nehatime vir jî hin hewldan çêbûn ji bo meselê NKS û PYD û rêveberiyê wir û digotin digot yani ev çênabe yani. Du aliyê nekok in. Yani yek aliyeke welatparêzî yek jî dijî welatparêziya Kurda ye. Çênabe yani. Çawa te yekîtiye navbera van çêbike. Nirîna me ev yê sereke ye. Mijarê din mirov dikare piştre bi hev dora nîqaş bike. Dema di çarçovaya welatparêziyê de dikare hemû tiştî tu pirsgirêk namîne yani. Her yek ramanê xwe, fikrê xwe û partiyê xwe û çi aliyê dikare demê pêş nîqaş û danistandin de li hev dibike. Ev ya herî girîng e rastî. Belê. Lêkolîner hevalê Welîd Bekir em spasî we dikin. Spas xweş û spas ji bo we jî ev derfet vekir û mijarek bi rastî gelek girîng jî ku hûn werê zelal kirin. Ji ber ku gelek kes jî şaş ev biryar fêm kirin dîtin tiştekî wilo gelekî mezin e. Divê rastiya vê jî nas bike yani spas ji bo we jî. Belê temaşevanên hêja bi vîya wê em gihîştine dawiya bernameyê xwe. Şev baş.